Merheba evano, em ê îro ferhenga xwe bi kurdî kurdî dewam bikin ka em dest pê bikin. Stû gerden e, pepûk reben e, xuyang dîmen e. Serxênî ye ban, şaneşîn e berban, gorî ye qurban. Egîd mêr e, saet demjimêr e, salname rojmêr e. Gede ye zarok, zîpik e têrok, gilêlê ye babisok. Xewar xewok e, pirbêj bêjok e, kêfhatin xalxalok e. Dilşad e dilxweş, hevpar e hevbeş, bêsiûd e bextreş. Mal xanî ye, halo wanî ye, axleb piranî ye. Candar e zindî, xweşkahî ye rindî, balayî ye bilindî. Şerm fedî ye, malî kedî ye, hetahetayê ebedî ye. Bi tam e çêjdar, umîdvar e hêvîdar, berdewam e domdar. Winda berze ye, aşît şape ye, pêwist hewce ye. Duh û yek e 11, duh û dudu ye 12, duh û sisê ye 13. Maf heq e, mafdar bi heq e, bêmaf neheq e. Temaşe ye fekirin, ramûsîn e maçkirin, nêrîn e mêzekirin. Dîn ol e, pêlav sol e, sinif pol e. Erê hevalno peyvên me anha li vir xelas bûn, heta vîdeoyekî din emanetî Xweda bin.